Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê niha me mêvandariya çalakvan Şepal Îbrahîm ji Elmanya kiriye. Dem baş mamosta Şepal. Dem baş, gelek spas. Mamosta Şepal, serbestberdana PYD'ê ji girtiyên DAIŞ'ê bi bê size, bi bê dadgeh çi şirove, çi axaftin jê re tê kirin? Di destpêkê de bi rastî ez dixwazim pîrozbahiya we bikim wek hevkarê we Ehmed Sofî ku îro serbest hat berdan. Hêvîdar im hemû kesê me ê Kurd ê ku di zindanê PYD'ê de ne yan di Xweseriya Demokrat de ka çi nav lê tê kirin werin berdan. Gelek spas ji bo te jî. Pirsa te bi rastî yanî pirsa gelek hêja ye. Îro çima PYD ya Xweseriya Demokrat Girêdana xwe bi vî melefê tîrore re, yanî wek em hemû jî zanin DAIŞ yanî rêxistinek tîrorî ye di nav navdewletî de hatiye naskirin. Wilo jî yanî danûstandina ku pê re dike, bi girtiyê wê re dike, bi wan kesê ku xortê me ê kurdan kuştin, gelek problem kirin, tên serbest tên berdan lê mixabin melefê kurda yanî bê ku tu bêjî çima nayên berdan jî Yanî ew ew meselê wan ê qanûnî ye, neçûne dadgeha, neçûne muhamî ji wan nehatine danîn. Ji ber wilo jî yanî bi rastî jî ev pirs li wa vedigerê, çima bi vî rengî teamul bi rêxistinê tîrore dikin û çima bi aliyê dî ev kesê welatparêz ev ê ku hatin girtin bê sûc, bê sebeb, tenê yanî tuhmena hazir ji wan re danîne bê ku nêzîkî dadgeha bibin, bê ku zanibin çiqas hukmê wan heye. Mixabin teban ez vê dibêjim ku îro rewşa wana gihaye vî rengî. Girtiyên Kurd yên li cem DAIŞ'ê yên ku hatine belgekirin bi nav, bi nasnav, bi cihê cih û şûnên ku hatine girtin ji aliyê we ve yên ku hatine belgekirin çend in hejmara wan mamoste? Bi rastî hejmara wan Kurdê me ê ku li cem DAIŞ hatine girtin zêdeyî 550 kesî ne heta anha ê ku nav gihane me gelek ji wana jî bi rastî rewşa wan ne nexuya ye gelek ji wana jî bi rastî hê em negihane malbatê wan. Lê gelek rêxistin, gelek kesayetiyê kesayetiyê Kurda bi rastî ev nav li cem xwe hazir kirin, gelek ji wana hatin belakirin, gelek ji wana jî hîna mane. Li vir jî bi rastî li Elmanya wek rêxistina Amnesty yanî ew ê jî ana hewl dide ku raportek herî mezin derbixe nêzîk Li ser vê rewşa herî mezin ji ber ku îro DAIŞ di Sûriya de nema. Ev hejmara mezin bêhtirê xwe teban zêdeyê 99 sedî ji Kobanê ne. Ê ku ji Minbicê hat girtin, ê ji Kobanê hat girtin, ê ji hawîrdorê wê hat girtin. Ev rewşa wan nexuyaye, li ku dê mane kes nizanê. Teban Serokê Amnesty beriya sê meha jî li Reqayê bû. Ewî jî da xuyakirin ku gelek zindanê DAIŞ hatine yanî tedmîr bûne ji destê wan hêzê navdewletî de lê da xuyakirin jî ku gelek ji wana hîna hîna sax in yanî nûçe li cem Amnesty jî heye ku hinek ji wana li Dêra Zorê ne lê bi rastî me dixwest ku PYD danûstandin guftûgo bi war kiribane lêkolîn kiribane bi kêmayî ka ev ev kesê me li ku derê man. Fe ji ber wilo jî di behweriya min de nêzî gelek rêxistinê navdewletî yanî di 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 melûmatê min de jî hene Human Rights Watch jî ana gelek kesê xwe şandine Rojavayê Kurdistanê ew jî lêkolîn dikin wê ji bo vê melefê herî giran evê ku Kurdê me hatine girtin. Ji bilî Kurdan mamoste te jî ne amaje pê kir te got 553 kes hatine belgekirin. Ji bilî wan kesên Ereb çend in hejmara wan çend in yên ku ta niha girtî li cem DAIŞ'ê? Ana hejmara Ereb em negihan çiqas in bihtir lê di dora sed însanî de ne gor rêxistina Human Rights ji me re gotin gor navê li cem wana dora sed kesî ne. Teban gelek nav ketine nav destê me de lê mixabin ew ew yanî înformasyonê wan heqî kêm in, melûmatê wan heqî kêm in. Ji ber wilo jî me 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 ji wan malbatê wan xwest ku bihtir karibin yanî melûmata bidin me meselen gelek ji wana danûstandinê bi me re dikin ne xwediyê wayê girtî bi xwe ne lê dost in heval in ew meselê yanî ji li ku dê çêbûye li kîjan salê reqema hewiya wî nasnama wî gelek ew melûmat ji me re nehatine ji ber wilo jî melûmatê ketine nav disê me de ana em bela dikin lê ev melef bi rastî Çi kesê Kurd çi kesê Ereb ev melefek yanî gelekî mezin ne hatiye kirin. Ne tenê jî Erebê yanî em ê bêjin ê Reqayê wana gelek kes ji Şamê hatibûn aliyê Reqayê bi rê de hatine girtin yanî basek sax hatiye girtin tenê du însan jê filitîne. Ew her du însan jî yek ji wana li derve ye lê mixabin me xwest baş em bigihine ji bo em melûmata bistênin lê melûmat nedan me. Lê gelek kes di Sûriya de li cem DAIŞ hatine girtin. Bihtirînê xwe teban Kurdê Kubayê ne, Kubanê ne, lê hinek Ereb ne dî hene ê mintîqê û Ereb in ji dervî Reqayê Baş mamoste di nav wan de çi Kurd çi Ereb jin hene gelo? Jin yan jî kesên bi temen, kal û pîr hene? Di di wê di wê ew basa ku Şamê hatiye dibêjin du jin tê de hene lê mixabin melûmatê serê 100% em negihanê de lê gor yanî melûmatê ketin nav destê me de gotin du jinê Kurd nav wan du jinê Sûrî di nav wan de hene. Baş e ji bilî xelkê Kobanê te jî niha amaje pê kir te got 90% xelkê Kobanê ne. Yên herêmên Rojavayê Kurdistanê yên Kurdî li xelkê ku derê tê de hene dîsa? Yanî wek hûn tev de jî zanin Ferhad Hemo ji ew jî li cem wan girtiye, xortek ji Efrînê ê ku navî gihaye me ew jî li cem DAIŞ bû. Zêdeyî wêne du xortê me ji Til Temirê hatine girtin li cem wan e. Bêlî wan jî malbat in ji aliyê ji aliyê Req Til Abyad hatine girtin, bibûre Til Abyad jî hatine girtin. Lê bêhtir ê ku ji Til Abyad hatine girtin ew Ereb bûn. Yanî gor hejmara wan zêde 70 însan ji Til Abyad li cem wan girtiye, lê du malbatê Kurd di nava de girtîne bav û du zarokê xwe ji malbatekê û bav û kurekî xwe ji malbatekê. Hûn wek çalakvan di warê mirovî de ji bo diyarkirina çarenivîsa girtiyên Kurd li cem DAIŞ'ê hûn gihîştine kîjan qonaxê, kîjan astê? Yanî anha bi rastî li cem me ti ew yanî melûmatê durist tune ne lê tenê di nav destê me de yanî du tişt hene. Yek ji wan ke ev meselê yanî quwê navdewletî ev bi rastî berpirsiyar in di ber wan de ew ew mecbûr in bersiva me bidin ji ber me name ji wan re şiyandiye Ew cihê ku lê xistin, ew zindanê ku lê xistin, gelo ew ew hebisçî çûne ku derê? Yan di dua PYD me dixwest bi rastî ku lêkolîn kiribane bi van kesê ku DAIŞ li cem wana girtî, bi wan re jî gihabane înformasyona, lê zêdeyî wê anha tiştek di nav destê me de tine, tenê me şiyand ji mekteba meb'ûsê Sûrî jî evê ku anha ê Nerwîcî hatiye Yanî ji bedela Dîmstûra me ji mekteba wî re jî şand, me got melefek bi vî rengî heye, em hêvîdar in ku ev melef xweşik were çareserkirin yan munaqeşe li ser were kirin. Zêdeyê wê nake jî ana min ku min ji te re got Human Rights Watch, Human Rights Watch û Amnesty ber li ber di raportê mezin ku çêbikin. Lê wek ez dibêjim yanî di bahweriyê me de ev kesê me gelek ji wana li Dêra Zorê ne heta ana. Ev ev tê wê wateyê ku li gor axaftina te girtiyên Kurd ne diyar in ka li Sûriyê ne, li Iraqê ne hatine kuştin Xwedê neke. Bi rastî ne xuya ye lê tenê hebek yanî ez nikarim jî eşkere bikim lê hinek nûçe ji me re hatine nû gelek ji wana sax in Dêra Zorê ne lê êdî tir bi rastî em nizanin ku derê ne ji ber hûn zanin cografya Sûriya û Iraq çawa ye sînorê wan bi hevdû ve ye. Ez hêvîdar im ku îro berî sibe hemû vegerin nav malbatê xwe û nav zarokê xwe. Pirsa min ya dawî ew e, çima PYD proseya bihevguhertina dîlan, tebadul esra, bi bi DAIŞ'ê re çênekir? Teban ev berî aniha jî me ew pirs ji wan re şiyand. Berî aniha jî ew danûstandin çêbû di nav wan neqeba wan û neqeba DAIŞ de. Lê mixabin bi cediyet nesekinîn ser. Tenê kesê leşker dixwestin. Gelek leşker hatin berdan lê wek bi şeklekî resmî nekirin. Gelek ji malbatê wan jî xwe gihandin PYD'ê. Ji sala 2013 û 14 û 15 jî komîte jî çêbûn, çûn cem PYD'ê. Ew xwestina yanî welatparêzî ji wan xwestin ku xelkê wan û ê DAIŞ'ê bi hevdu tebadil bikin. Lê mixabin ti ti yanî gavne cedî nehatin avêtin di vî rengî de. Û hêvîdar im îro jî teban yanî karibê bi kêmayî lêkolîna bike, zanibê cihê wan ku derê ji ber dîsa tiştek di nav destê me de tune bi mamosta yanî. Gelek spas, em jî bi hêvî ne ku ew girtiyên Kurd û Ereb careke din vegerin nav mal û milkên xwe. Gelek spas ji bo te mamoste Şepal Îbrahîm çalakvan ku şêweyekî zindî tu ji Elmanya li gel me bû. Gelek spas ji bo agahiyên te.